hevalên hêja. Ez hunermend Evîn Şah. Ji serhedê warê dengbêja. Bajarê Mûşê gundê Zengûkê me. Ez bi çand û hunera gelê Kurd, bi stranên gelêrî û klasîkên Kurdî, dengbêjî û çîrokan mezin bûm. Her min dixwest ez jî rojekê bibim hunermend û xizmeta çand û hunera gelê xwe bikim. Bi vê şiyanê min zanîngeha Stenbolê, konservatwar, beşa müzika gelêrî û klasîkên Tirkî û her wiha meqamên Tirkî qezinç kir. Di sala 2007 da jî min konservatwar xelas kir. Herçi qas min bi zimanê Tirkî perwerde girtibe jî, rihê min û dilê min her bi çand û hunera gelê Kurd de bû. û ji wê çaxêtan ha jî bi awayekî profesyonel ez li ser stranên gelêrî û klasîkên Kurdî û bi taybetî jî ev 7 sale kar û xebatên xwe li ser dengbêjiyê dimeşînim. û niha jî ez li Amerîkayê jiyan dikim. Mebesta min ew e di pêşerojê da bi awayekî akademîk ez kar û xebatên xwe di vî warî de berdewam bikim û bi taybetî jî li ser dengbêjiyê xebatên taybet jê bikim û dengbêjiyê bibim astekev bilind. Belê bînerên ezîz, wekû hûn jî dizanin, em dengbêj û hunermend. Demeke dirêj e nikarin kar û xebatên xwe bi rêk û pêk bimeşînin. Ji ber vê nexweşînê, em tenê dikarin berhemên xwe li ser medyaya civakî were parve bikin û heta ji destê me hatiye jî em parve dikin. û em komek heval niha li hevciviyane hunermend, dengbêj, helbestvan û lêkolîn van li ser Facebookê dir û pela Dengbêj TV'ye da em ê bernameyên gelek xweş amade bikin û em ê derkevin pêşberî we bi weşanên zindî. û hevalno hunermend û mamoste û dengbêjên gelek hêja jî divê qadroyê de hene, divê em qedrê wan bilind bigirin û ji tecrübeyê wan, ji zanînên wan, zanistiyê wan fêde û sûdê wergirin. Bernameya min jî bi navê Reng û Deng dê êvarên çarşemya bê ser ekrana Dengbêj TV'ye. Em ê ji serhedê herin Ameda Rengîn, ji Amedê herin Cizîra Botan, ji Cizîra Botan herin Efrîna Rengîn, Ciyayê Gurmenc, Kurdistanê, Hewlêr, Dihok, Silêmanî, ji wir herin Xorasanê, ji Xorasanê dibe ku em herin Êrîvanê, li çar aliyê cîhanê em belav bibin, çand û hunera gelê Kurd derxin ser ekrana Dengbêj TV'ye û bi were parve bikin. Dibe carna em li ber kilamên dengbêjan bigirîn. Dibe ku em biçin zarokatiya xwe, serpêhatiya xwe bibîrbînin. Em li welêt bigerin. Dibe carna em li ber kilamên geleriyên Kurdî rabin dîlanê bigirin. Lê hevalno em ê dema xwe gelek Kurd bigirin, ji ber ku em naxwazin wextê we jî zêde bigirin. Di demeke Kurd da em ê bernameyên têr û tije berdore derbas bikin. Em dibêjin Kurd û kurmancî. Li bendame bin, niha bimînin xêr û xweşiyê de. برفانی برفان حیران که عبدی کریه وکی جمه لتوره مقور کرا خلی نبی منبش کفتا کلی شکفتا کلی شکفتا چیه بیواریا جانگه کرا بمی جیوانه سبی زنا بفکی رشکات گره آخر زانو از بقربان توره ایزی بینه سمن بکشه لو تجيب سردا آخ دلو لو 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 دلو لو لو بدلو خذ العدل
خود دست چوکیه که دخوی و خونیه جخوا شیرین بازدار دیواره مالا بابه خرابیه دوره من خمه که دیگه تبرد خود خمام شیرو ببکم بدگام ندیت بودن که زیر مالا بابه تشیویه ويدار بتشقل هالشقل سيبكي هالسيبكي كوكي كوزن ولا سرة من بلا خضاي ترى فرق وشي جورنا ليدا إيه سرة حد كوي غوز الواد فريو نوري قارز قانو واسم قربان خدي حنات بخيرك قرار مالا بابي مجبشنا من حدو شقلي في بابخت مرازي من ودنا حدو سيبي لسرامك يا من الحدو كمي غوزن السرح من ودنا تيري قرقوشي وجو كرما من يتيبون سبي زرابي فيكي مشال يلي آخ الزانو